Germahiyek dixuyê ji dûr ve. Germahiya wê min dikişîne hundirê xwe. Li pişt wek silûet hin tişt dixuyên. Wekî ku ez xwe bavêjim wê aliyê ez ê rehet bim. Hêdî hêdî zelal dibe. Deriyek. Ez ji wê deriyê dikevim hewşê. Rojeke xweş. Hewayeke germ. Dema esrê. Rojeke gulanê. Ji dûr ve behr dixuyê. Şîn û zelal wek neynikê. Li esmana ewr hêdî hêdî dilivin. Ji axê bêhna kulîlkan tê. Koşkek. Ronahiya rojê diteyise li ser tacên koşkê. Di nav baxçe de darên beîva û darên hinar û di navbera wan de jî bîrek. Roj hêdî hêdî diçe ava. Sal 1893 li qonaxa apê min Bedrî Paşa hemû kes li benda zarokekî ne. Êşa Emîn xanima Emîn Elî Bedirxan Semîha xanim êşeke wisa dikişîne ku neçar mane bang doktorekî nas kirine. Doktorê çavan Esad Paşa. Esir vedigere êvarê, êvar vedigere şevê lê hê jî zarok tune ye. Piştî hewldanên dirêj doktor derdikeve tê odê. Hem xebereke min a xweş hem jî xebereke min a nexweş heye ji we re. Di wê kêliyê de bavê min bi kelecan li benda gotina dixtor e. Semîha xanim baş e. Lê mixabin zarok mirî hate dinyayê. Bavê min bi fikar e. Hê ku dixtor neketibû hundir wiha difikirî. Ku kur be Celadet, Keç be meziyet. Ku kur be Celadet, keç be meziyet. Mirin û jiyan di heman demê de. Diya min Semîha Xanim li jor radizê, parçeyek bedena wî li jêr li ba bîrê dirêj kir. Xizmetkaran ew daniye wir ji bo were şuştin û pişt re jî were binaxkirin. Pitikek mirî Laşek bêcan. Hatin û çûyîna wî yek car. Koşk bêdeng. Tenê çend heb xizmetkar li ser piyan e. Yek ji wan tê ba bîrê av bigire û germ bike ji bo laşê pitika mirî. Hin dem hene. Di nava xwe de jiyaneke mezin vedişîne. Hemû jiyana min jî di nav vê hevokê de veşartî bû. Zêdetir jî di nav peyva bîrê de. Xizmetkara Îtalî devê wî de melodiyek xemgîniyê hêdî hêdî tê ba bîrê karê xwe dike. Di carek de deng ji pitikê dertê. Digirî. Xizmetkar wekî ku pîremok dîtibe dirave û diçe koşkê. Signora! Signora Piccola! Piccola! Dema xeberê dide diya min, bi wê halê xwe yê nexweş şikir dike û dibêje, Xwedayê min nekuje, nekuje. Pîrka min ji bavê min re dibê, Dibe ev zarok pir dişibe Mîr Bedirxan. Wisa xwe ye ku ev gotin pir xweş e bavê min çûye. Ew jî dibê helbet wê bişibe kalkê xwe. Celadetê min neviyê Mîr Bedirxan e. Bi vê awayê navê wî jî hatiye dayîn. Zaroktiya min di kolanên Stenbolê de veşartiye. Çûyîna min a dibistanê. Gerên min ên li Kadıköy. Galata Fatîh Beyoglû. Guhdarkirina mêvanên malê, sohbetên wan. Naskirina mêvanên ji Kurdistanê. Hînbûna çêroka malbata me. Yek ji dîmenên herî diyar yê zarokiya min ew bû ku apê min Mîthat du nusxe rojnameya Kurdistan, rojnameya yekem ya Kurdan, li Qahîrê dabû nasekî xwe, wî jî ji bavê min re anîbû. Qet ji bîra min naçe. Dema bavê min wê rojnameyê dît, hêstir ji çavê min rijiya. Mêvan bi kubarî da rûniştandin û wî maç kir. Piştre yekser dest bi xwendina rojnameyê kir. Di rûpela yekem de wiha nivîsîbû bi tîpên mezin, Kurdistan! Di quncikek de jî Di quncikê rojnameyê de jî nivîsekî bi vê awayî hebû. Kesê dixwaze ji me re binivîse, bila bi navê Mîthat Bedirxan ji Misrê re bişîne. Ez ê ji her nusxeyê 2000 heb rojname bê pere bişînim welat. Rojnameya me panzdeh rojan carek dertê. Erê, wisa nivîsîbû. Roja din em bi malbatî çûn çawîrên Modayê. Ew der cihê seyranê ye. Bavê min li ser kursiya xwe rûniştiye, rojnama wî jî di destê wî de, kêfa wî cih ye. Çaya wî jî di destê wî de, gulmekî ji çaya xwe vexwar. Ji binê çavan li min û birayê min ê mezin Sureyya nihêrî û keniya. Piştre bang kir. Ka werin em binêrin mamê we çi nivîsiye. Rojname vekir, rûpela duyem dest pê axaftinê kir. Dest bi xwendinê kir. Axano, begno, guneyê zarokê we û riskê we bin. Wan bidin xwendin, bişînin dibistanê. Bila dewlemendên we li gundan dibistanan ava bikin. Ji bo riza Xwedê bila karên qenc bikin. Axano, begno, kurmancno. Kurd miletekî rêzdar e. Hemû dinya vê yekê dizane. Ger hûn guh nedin min û gotinên min nekin û karê şivantî û cotkariyê bidomînin, wê demekî nêz welatê me wêran be. Nivîs bi vî awayî berdewam dikir. Bavê min ji çaya xwe gulmek dawî vexwar û gazî kir. Ceco, ka were vir. Ceco binêr, ger tu jî dema mezin bûyî wek apê xwe yê Mîthat bibî rojnamevan û rojnameyeke kurdî derxî, soz sozê mêrê berê, ez ê ji te re wekî yê xwe taximekî cil bidime dirûtin. Min jî got temam. Min got ez bibim rojnamevan û rojnameyeke kurdî derxim. Sal derbas bûn, bavê min li ser soza xwe sekinî, ne tenê yek, gelek cara taximên kin ji me re stand. Ez jî ser soza xwe sekinî. Ez jî bûm rojnamevan û min gelek rojname ji derxist. Lê mixabin bavê min wan rojnameya nedît. Xwazî bidîta. Sal derbas bûn. Em hatin 1920an. Wê demê Osmanî hildiweşe. Şûna xwe berdide organîzasyoneke nû. Ew ên dixwazin dewleteke nû ava bikin, dîsa ketine li ser rê û derbên Kurdistanê. Civîn li ser civîna li dar dixin. Di demeke wiha de em çar bira, çar sirgûn, Kamran, Tewfîq, Safter û ez. Em li welatek xerîb in. Kamran, ez û Safter birayê min piçûk. Sala 1922 yan de neçar man çûne Munîhê. Em têk çûn, şikest bûn. Felek perdeya xwe reş kişandibû ser Kurdistanê. Di warê siyasî de tu hêviyek me nemabû. Me her tim digot kovar, xwendin, zimanê kurdî, derxistina rojnameyekî bi tîpên kurdî, heta. Birayê min ê piçûk Safter digot kekê ez pir dixwazim helbesta Alfred de Vigny ya bi navê Binra Gur wergerînim kurdî. Dîsa demek wiha tevlihev. Ez û Kamuran li xwaringeha Zanîngeha Munihê rûniştine. Wekî ku ev tevlihevî qet nehatiye jiyîn, bi hev re dikenin, sohbetan dikin û heneka dikin. Mijara me jî safter e. Evîndar bûye. Sibê zû radibe dibê pelîkan, êvarê radibe dibê pelîkan. Şev û roja wî bûye pelîkan. Me ezmûnê xwe hemû dabû. Em derbasî asteke jor bûn. Min dersên polîtîka, zimanzanî û çandê dixwend. Kamuran jî li ser hiqûqê doktoraya xwe dimeşand. Piştî sê salan birayê min ê piçûk Safter li odeyek nexweşxaneyek sar ya Munîhê serê wî li ser çoka hezkiriya wî pelîkan dev ji min berda û çû. Tenêtiya min li aliyekî, tenêtiya me bi çûyîna safter valahiyek ma di hundirê me. Wê demê li Almanyayê Hîtler û mirovên xwe ji bo ku bibin serdest hêdî hêdî dest bi kar kirin. Li Almanyayê pêkhateyên bi vê yekê zêde bûn. Almanya roj bi roj ber bi faşîzmê ve diçû. Sal 1925, 22 Gulanê. Ez dev ji Almanyayê berdidim, berê xwe didim Kahîrê. Birayê min ê mezin Sureyya çend roj ewil telefon vekiribû. Digot babo pir nexweş e. Ji xwe min jî pir bêriya wan kiribû. Piştî rêwîtiyeke dûr û dirêj di dawiyê de em gihîştin Kahîrê. Bavê min, diya min û xwişka min Meziyet ev demek bû li ba birayê min ê mezin Sureyya diman. Li gundê Zeytûniyê girêdayî Kahîrê. Piştî demeke dirêj min bavê xwe dît. Çavê wî piçûk bû. Kişiya bû hundirê serî. Roniya çavê wî vemirî bû. Got, La em ji ku hatine ku? Bifikirin. Tu derveyê welat hatî dinyayê eş. Her destpêk dawiyek wê heye. Jiyan bi mirinê re. Ev rastiya dinya û jiyanê ye. Kes nikare vê yekê biguhere. Ne pêkan e ku ez jî biguherim. Em ji ber xerîbiyê koç bûn, hatine xerîbiyeke dûr û dijwartir. Ev gotin qet ji bîra min nediçû. Mixabin. Malwêranî bûye cilê me. Cilê ku em tu wextî nikarin ji xwe de. Wê demê siyaset her ku diçû germ dibû. Dem dema xoybûnê bû. Ey xane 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 maşallah Bedirxan beg. Bilûra min binêre û bibihîze. Roj çû ava. Stêra êvarê geş bû. Kolozên çiyayên gewr û hewraniyên wan ên sor û zêrîn bûne çûn. Û pêlên şevê yên reş ketine deşt û newalan. Heta rûyê gir û kepezan. Di qeraca de gevir pêşergera dixapînin û bêdengiya şevê de pêşna dengê mêrxasan tê. Emrê min nêzî çilî bû. Ez biçima ku derê, navê min pêşiya min diçû. Her kesî di navbera xwe de digot, Mîr Celadet hatiye, wê welat rizgar bike, Mîr Celadet wê Kurdistan ava bike. Loma jî ez biçima ku derê, ajan û îstîxbarat jî min dişopandin. Ez pir bi hêviyên mezin çûm Îran û Iraqê, lê mixabin ji ber ku. Kurdên me zimanê xwe nikaribûn, her tim pêşiya min hate girtin. Kurdên me hê jî hînê têkoşîna rêxistinkirî nebûbûn. Hê jî li gor rêgezên eşîriyê tevdigerin. Erê, mêvanperweriya wan pir baş bû. Lê ji rêbazên metodên xebatên modern dûr bû. Derdora min bi astengkirin û zehmetiyan re dorpêçkirî. Her roj bûyerek nû çêdibû. Lê min hê jî Nietzsche, Bismarck û Goethe dixwend. Heta Nietzsche di nivîsên xwe de digot, Kesên ku min bixwînin dikarin hilkişin ser serê çiyayan. Lê ez li vê derê di nav avhewayeke germ de bûm û li dora min jî hema bêje qet çiya tune. Ji ber ku wiha bû tiştê ku Nietzsche û hosteyên min ên din ên jî bikin tune. Me xwe di carek de di nav şerê çekdarî de dît. Mesele mesela namûsê bû. Mesele mesela hebûn an nebûnê bû. Welat dihat desteserkirin. Gelê me tune dihat hesibandin. Welatê me ketibû destê çavbirçî û mehluqên wehş. Divê me tiştek bikira. Divê me laşê ketî ji nû ve rakira ser xwe. Wekî Nietzsche gotî, divê rehê ketî rake wî hembêz bike. Lê çawa? Her ku diçû li dora me eşîr kom dibûn, lê barê me girantir dibû. Kesên ku hay meseleyê hebin an jî hakimê rewşê bin kêm bûn. Şanseke pir mezin ketibû destê me, lê mixabin em ewqas jî bêderfet bûn. Me nikaribû pêşî li gengeşiyên navxweyî yên di navbera axa, beg, şêx û eşîrên kurdan bigirta. Ti dewletekî piştgirî nedida me. Ji xwe li Tirkiyê tirs hakim bû. Fransayê mêtingerên Lîbya û Sûriyê ji bo ku em xebata xwe bidin sekinandin dixebitin. Bi tirkan re li hev kiribûn. Pêşiya me digirtin. Hatin çûyîna min, Kamuran û gelek serokên partiyê hatibû qedexekirin. Mesela ez ji Şamê wêdetir nikaribûm biçûma. Dema ez derketema jî bi dizî derdiketim wekî ku diçim nêçîrê. Wê demê tirkan kelepçe zimanê me xistibû. Li her derê kampanyayên reş dabûn destpêkirin. Hem welat tirkî biaxivin. Gel li benda hêviyek bû. Em hemû li gundê Hesîcê kom bûn. Dora me hemû Kurd bûn. Me navenda partiyê jî anîbû vir. Me biryar ser biryarê digirt. Civîn li ser civîn. Me di dawiyê de amadekariya şerekî mezin kir. Gelo ev xebat wê encam bigirta? Êdî peyv bê wate ne. Çîrok? Çîrok pir dirêj e. Ne ez we biwestînim, ne jî hûn jî biwestînin. Bila ev çîrok jî wek hemû pêkhateyên min ên din di nav pelên dîrokê yên reş de bimîne. Sal 1932 şeveke sar. Ev şev bû şeva alfabeya kurdî. Min biryar da. Min ê binivîsanda. Heta projeyeke kovarê hebû di hişê min de. Projeyeke kovarê hebû di hişê min de. Lê divê ez deh cara bifikriyama û min gavek bavêta. Lê ne tenê deh. 20, 30, 40, 50 heta 100 cara fikrî bûm ez. Dema li Stenbolê min rojnameya apê xwe xwend, wê demê ez fikirî. Dema li Münihê min pirtûkên Nietzsche, Bismarck û Goethe xwend, ez fikirî. Dema li min Misirê. Wan çavên bavê xwe yê westiyayî dît, ez fikirîbûm. Dema ez bi dizî di navbera serxet û binxetê de diçûm û dihatim, ez fikirîbûm. Ez fikirîbûm û ji tecrûbeyan tiştekî bûm. Dermanê cehaletê, axaftina vala, xwemezindîtin, peyvên provokatîfên ku her tim dihatin bikaranîn, fesadî û xwemezindîtin nebû. Derman ji nû ve afirandina eserê. Tariya şevê bi qarewar û nîqaşan nedigihîşt ronahiya rojê. Peyvên bi hunerî û zanîstî bihatana nivîsandin wê bibûya dermanê cehaletê. Ji ber vê yekê min nivîsa xwe ya yekem ji bo ciwanan nivîs. Xorto bi ser kela me de girtine. Ji derve dijmin dirêjî me kiriye. Ji her milî êriş li hundir şereke din. Ji yê pêşîn eman û dijwartir heye. Şerê me yê bi hevdu. Erê xorto! Birîna me ya mezin û xedar hesûdî, berberî û jana bexsê ye. Em sê jan. Ji derva serman me dixe, li hundir em bi janê dikevin. Di dîrokê de hin demên nemir hene. Mirov qet nikare wan deman ji bîr bike. Tariya panzdeh Gulana 1932an jî ji bo min çeleke wisa bû ku min ê di jiyana xwe de tu wextî ji bîr nekira. Xeyala zaroktiya min li ser masê li min dinêriya û dikeniya. Çiqas xweş. Çiqas paqij. Çiqas bêguneh. Ez Celadet, zarokê surgunê Celadet. Piştî Stenbolê niha jî li Şamê ketibûm pey peyv û çîrokên wenda. Lê divê ev peyv nemiriyana û ev çîrok nekeve. Wê demê min biryar da. Min got êdî ez ê li Şamê bimînim. Heta min got ez ê li vir bizewicim jî. Lê haya Rûşen xanimê ji zewaca min tune bû. Ji ber vê yekê jî min got ez bi rêya helbestekî derdê xwe bînim. Erê dotmam welê ye. Heta mirov xwe nas dike, emrê xwe xilas dike. Ez pîr bûme. Ez pîr bûme. Di derxika canê min de 40 buhar bişkînîne. Qurma bedena min 40 zivistan dîtine. Bi sedan ba û bahoz ev hejandine. Bê hejmar berf û baran tê re çûye. Min wiha qedand. Erê dotmam were. Were xwe berde hembêza pizmamê xwe. Ez ê ji zivistana xwe ya sar ji te re buhareke germ çêkim. Ev bû îlana zewaca me. Em zewicîn. Piştî salekê zarokekî min çêbû. Dema wê zarokê anîn ba min û min mêzera wê vekir.